Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan sat bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bername hewa Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku Êvara Badînan li rojanên tête pêşkêşkirin em radbîn mêvandarîya kesanekî yan çend kesan re bo yekê li vêrê giftûgoyek bitegirin. Çawa giftûgoya ya girêdayî bî projeyê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û zor berêz evro kem re bûyne mêvandariya mamosta zor hêja mamosta Helis Elî mamosta zankoyê ku master bi yasaya master yasayê li welatê Emerîka bi dest veîne. Babetê me ye evro ke ane ya xwedê dê girêdayî bîtin bi mafên jinê ve di yasayê de. Ew çi maf in yasayê dayîne jinê? Ciyawaziya wan mafên dayîne jinê di gel cêbicêkirina wan mafa di nava civakî de çawa ye? Çawa jin dê zanîtin ku ev e mafê wê ew vêtin cêbicê biketin? Ew kê yê rêgiriyê li cêbicêkirina mafên jinê digirîtin? Jin bi xwe çend şareza bûe ku belê ev tişte mafê wê ye, Vêtin wî tiştî cê bi cê biket ev e yasa ye. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va dê digel mamosta berêz hêne giftigû kirin. Hînên hêja jî çên pirewan jimare wên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe wî digehîte mamostayê. Mamosta dest pê kê tu gelek bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû bo êvara badînan. Êvar baş zor sipas. Zor zor sipas. Mamosta em dest pê kê behsê hindê bikeyn mafê jinê Çi tiştek e yanî bîtin hema kevtiye ser ezmanê me filan tişt mafê jinê ye filan tişt mafê jinê ye. Boçî wextê hemî bûye hema nav hema kevtiye ser ezman bît kes ji me jî çi tişt lê nezanîtin. Bi rastî maf em yasayê de maf hemî mirov yê hemî mirova ye. Nînin bes mafê jinê an mafê zilamê dî firegezî. Maf bes me yasayê taybetê teyîn bo jinkê. Wekî yasayê barê kesayetî yan qanûn ehwal şexsî ye û hindek yas hindek mafê heyîn jî di yasayê destûrî de ev e am in yanî bo zelamî û jinkê ne jî bes bi taybet bo tehdîd mafê yasayê barê kesî ye. Zor baş. Ev kitêbe ye. Ez hez dikim her jinek ev kitêbe hebit. Dê dê îstîfadê gelek jê jê kir. Şîkir bit an ne şîkir bit. Her wisa bo zelamê jî fayde ye. Ne bes bo jinkê bes taybet bo jinkê pitir mafê teyîn tê Zor baş e. Mamosta dema behsê mafî tête kirin di nava civakî de êkser di hizira mirovî de em bêjîn kopî bûye em êkser dibêjîn mafê jinê. Û cenabê te dibêjîtin mafên em bêjînîn her êkî ne û ev e tebîî jî di cîhanê de ku her êkî mafê xwe heye. Bes çi we kiriye ku di nava civakekî wekî civakê me de li Herêma Kurdistanê wextê behsê mafî tête kirin, êkser hizira me çî dibû mafê jinê? Aya jin hinda maf xora ye, yanî hind mafê wê binpê kiriye ku resen hizira me çî tê yan jî ev e wekî dibêjin tinê bûye ser ezman. Rastî hema tinê bûye ser ezman pitir ji ku jinik Yani xelkê me pitir behsê mafê jinkê dikin. Muşkîla me ya duwê jî jinik bi xwe xwe hiqûqê xwe mafê xwe nizanit. Lama gelek car dibêjit min maf nînin an ez bi xwe ew mafê xwe nizanit. Yasa Iraqî taban raqîtirîn yasaya Şerq el-Awsat da. Boçî? Yasa Iraqî ji yasayê Misrî hatî, yasayê Misrî ji yasayê Fransî hatî. Taban Emerîkî wextî min digote wan yasayê me ya Iraqî ji yasayê Fransî hatî hatîn. Wisa çavê xwe vedikirin, gotî rast e. Qanûnayê Iraqî Iraqî manewî Iraqî ye gelek. Ji ber Emerîkî gelek yanî îhtirama Fransî dikirin, harîkariya wan bikirin bibine dewlet, bibine Emerîka û bin destê Brîtanya derkevin. Bi cem min digote wan me hindek tiştê teyîn, hindek dewletên Erebî bawer kenînin. Ev yasayê nûke mewcûd in hemî netîcet wan yasaya. Lewma hiqûqê cînket yasayê Iraqê de gelek bi quwet in. Mucered piçekî jin ka me nizanit kî ve ye hiqûqê wê û heke wekî min amaje pê de heke evê kitêbê bi xwe bikirit û hebit. Taban erebî jî kurdî ye ya erebî nezanit kurdî heye li piştî ye ya kurdî jî nezanit ev e ya erebî jî nezanit ev e kurdî ye. Her du rexan dê şît mirov tercûme jî bikit û îstîfadê jê lê bikit û bizanit. Wextê jin mafê xwe nezanît eger bû çi vedigirine ve. Erê jin her em jîn civak heta vê gavê hind rewşenbîr nebûye yan jî dizanît bes nevêt xwe tê bigehînî çinku dibînît jin li wî kêmtir e meselen çi baba wisa bî çi biraya wisa bî çi zalama wisa bî yanî kîşkê ji va her du egera ye. Xwe rewşenbîr nekiriye jinê ku bizanîtin. Çi mafê wê yan jî hema zelamî rêk nedayê ku bizanîtin mafê wê çi ye. Bi rastî gehne gelek egera ev êrîş e. Yek ji wan jin bi xwe hinde cara mafê xwe dizanit bes teleb nakit. Şerm dibêjit şerm e hindek jinik. Hindek jinik jî meselen hema dizanit hes nakit teleb kit rexbet nînin. Hindek jinik jî rastî nizanin yek car. Yani Rêja nezanînê digel va her du kêndiyên cenabê te gotîn çend ferqî digelêk heye? Pitir rêja nezanînê ya rastî. Yani ez ez nabînim ev ev rûdaw ne wekî berî 10 sala û 20 sala de. Rast e. Zelam gelek harîkar e van heyama rastî. Mirov yani bo xwe dibêj bila edalet jî me hebit. Zelam gelek harîkar e di van heyama de ku jinik mafê xwe bizanit û û û û pêşkeftî bit û hindek posta bigirit, hindek erda bigirit. Bes heke jinit xwe ra nebînit ev e muşkilek dî ye. Egerê wê meselen îhtîmala perwerde wê li mal e, egerê wê îhtîmala ew bi xwe bawerî bi xwe nebit ku pişit şûlekî hûsa bikit dibişt ez ê kim bes bawerî bi xwe nînin wî şûlî bikit piştî dibite emrul waqi sebebek dî hey meselen piştî tu xwe ra dibînit û bêjit ez ê kim hindek kes dewrberêt wê mecalî nadine wê neşert illa zelama hindek caro deyka mirovî dibite asteng bo mirovî ku mirov meselen Yani heta hinde cara axiftina derdora meselen bîtin hemal kolanê jî axiftinek bît bes bîte cihê tesîrê. An bila kiçike hema hind bixwînit qedera bişêt binvîsit û bixwînit. Bawer ke yanî tu jinê tu jinê perwerde bikî wisa can û rewşenbîr kî tu dê gele îstîfadê kî. Ewelen dê bi kêr xwe êt. Ya duwê dê bi kêr mala xwe êt heke şîk et. Ya siyê dê harîkariya zelamî bit bo bo perwerde û fêrkirina xwendinê. Pêş zelam bi êt şûlî û westiyaye nîşa eyala xwe bidit dê jinik bite muelîma duwê li mal. Muracea madda li gel wî kir dê mirtahtir bit zelam. Heke jinka wî ya rewşenbîr bit û gel hindek muhedîdatê îctîmaî yanî wekî çi wekî meselen îhtîrama urf û edeta îhtîrama birayê mirovî babê mirovî hindek urf û edetê me bi werkî gelek can in û caniya însanî ku xwe bi wê ve girê dit. Yanî ez ê bo nimûne bêjim te çîrokek besît wextî ez çûme Amerîka gelek car rojekê presentation-ekî presentation çi ye semînarek besît ser kurda çêke ser xwe çêke min çêkir ser cilkê me ser dawetê me ser ayînê me piçekê me piçekê ser rewşenbîriya me çawa em kurd rewşenbîr ser hecê kirin me elaqatê me em kurd çawa elaqatê me hez dikîn elaqat me hebin em pitir friendly ne em heş mirov dikîn em hez dikîn xelk bêne mala me em çîne mala wan ne em tenê bîn em elaqatê me ne ser esasê ayînê ev e mesîhî ye ev e cihî ye ev e meselen yêzîdî ye wela me elaqat nîn bi hukmê çi ye me ev kese new'ê kese mirova yê heyî civatê me de em ê teelimîn perwerda me ji biçikahiyê ku em teqebul el axir me yê heyî. Ev e ev e cizekî gelek muhîm me heke her deyk nîşa biçikî bide di vî tiştî. Bi werke em ev rû pêtiyê pêtivîne bibîne dewlet ma ne. Heke ev dewletê te ecnebî bibînin hûsaya perwerda me û di nav malê te me yê biçîçok usrê te biçîk di familiyê te biçîk de ev tişteyê hey ev tiştê hêdî hêdî belav e bit ma ne. Manê familî cizek biçîk e ji qaîdeka qaîda heremê îctîmaî ye. Heke ev qaîde hûsa bit mana wê di heta serî jî holê êd hêdî hêdî. Zor baş e. Di vê hemiyê de eve behsê mafî dikeyin û hêşta jî me pisyarê teyn. Jin dê mafê xwe wergirît yan vêtin zelam yan vêtin kî mafê jinê bide yanî mafê jinê li devkêş me mirova ye ku vêtin bijnî belê eve bû te tişteke dihête kirîn tişteke dihête wergirtin tişteke dihête daxwazkirin. Cana ev geve gelek qisyarekî cana rastî. Em li qanûnê de me qaîdekê heye el huquq tu'xez wela tu'ta. Yani kes ne bişte ve heqê te hebû te. Qanûn hiqûq mewcûd in tê de nivîsayne bes lazim mirov bixwînit û biçit bêjit ku bidine min heqê min. Hindek erdoyê hey Taban gelek zelamê te rewşenbîrê te heyîn ew hez kin hema ji dev xwe ke jinik nezan be jî hema bişte ve hiqûqê te ez ez wisa dibînim ti heqê tu biçî şûlkî ye. Bes civakekê de yanî hez diketin heqîqet wekî soranî dibêjin zambadînî çawa dibêjin piyaw salarî yanî civakê kurdî hez ez bêjim ji kevin jî de hez hindê kiriye ku ew reya xwe hebî çend ku zelam e êdî ev ê wisa dê Gehiştiye wî helê ku yan em bijîn wî wextî ku ew bi xwe bêjite jinê were ev e mafê te yanî axir ew heta duhî ew bû hez kir ku zeng û bask û hezalatê tu hebin. Dê çawa ev vî haletî ew heqê jinê de tê? Ev new'a mirova me yê heyî lê mixabin. Axir berê de zor jî hebû yanî. Zor bîn bes yoş min ve vî demî yê kêmtir lê hatî ji ber xelkê me piçekê rewşenbîrtir lê hatî. Ew jî ji fêrbûnê ye. Wextî tu fêr bî, tu dinyayê bibînî, tu têkeliya mirovê bikî. Xelkê me yê Kurdistanê wekî berê nîne. Hemî nûke çine Tirkî tên û çin. Wextî kî pitir nûke museytir e civatê me de pitir zelam e. Bo çi? Ji ber ew pitir şûlî dikit, hereket dikit, peywendiyê diheyn. Jina jinê kêmî hey, lewma kêmtir rewşenbîr e. Cilvêrê em pêtiviyê pêk veşûlkîn, jin û mêr. Yanî min qenaet nînin ku jinik şit hemî tiştî kitib tinê. Û her wisa zelam. Û subhanallah sehkê heta malê avakirina malê ilê jin û mêr bin. Naçi bi jin bi tinê bit an zelam bi tinê bit. Ci em pêtiviyê pêk ve her du şûlkîn de bigehîne wê armanca ku meselen her êkê heqê xwe bit zimnê wê de taybet jinkê heqê xwe bit. Di nava yasayên Iraqî de Jinê maf heye karê destnîşankirî biket yan jinê jî maf heye wekî her kesekî dî her zalamekî karê bo wê çêbû ku di şiyanê wê de bît. Yanî şiyanê mirovî de bît hinde kar bo zalamê jî çêbin şiyanê wî de nebin neşêt biket. Yanî di yasayê de destnîşankiriye ku jin êk, du, sê, çar heta vana bi tenê hîn şên şol ken wê vetir hîn şol nakin. Bi rastî nînin ev tişte li'ennehu l-ewwel madde Di qanûna destûrî de el-muwatinûn mutesawûn emam el-qanûn nînin regez ser esasê regezî û maddek dijî hey nînin lazim teamil biêt yanî musawat fî teamil mabeyna hemî muwatina ne ser esasê diyanetê ayenî an regezî an qewmiyetê lazim hemî wekî êk bin. Ema hindek post hebin bo jinki nînin bes di perlemanê me de meyê hey kota hissa kotê ewa 25. Ew dibêjit lazim e yanî mesela heke sed zelam bin lazim 25 jinik li gel wan bin heke heke nisbe û tenasib e dî hisê bikin. Welew ez wekû jin min bawerî gelek bi vê nînin rastî ev e reyê min yê şexsê bû çûna min ya şexsî ye. Heke em ku tê danîn di perlemanî de ne bes perlemanî de hemî hemî erd de. Tu haç ku dibêjî jinkê tu ne yo kefoî lewma me bû te ev 25 yê danay. Ez bi reyê min cihê jinê heke zelam bit besî kefo bi şûlker bit. Bi şeşûlî bo min bikit, bila zelam bit ne jin bit. Eve serê heremî ye. Heker li vêrê wisa bît wekî ku cenabê te dibêjît perlemanî baş e payên xwardatir çawa dê teamelê gel bikin? Ev reyê min ê şexsî ye. Bes qanûn dibêjît lazim e 25 sedê. Vica bi rastî ta heddekê ev ê 25 ê fayde li me kir wekû jin. Bo çî? Me hindek qewanîn te'dîl kirin. Ev ê ziddê jinkê, êkî ji wan qanûna qanûna ğeslil ar me yê heye. Yanî heke zelam jinik xiyaneta zewcî bikit ya şîkirî bit xiyaneta zewcî bike û zelam bête mal wê bikujit berê hukmit bî sê sal e û de bijinê dîf qanûna ğeslil ar. Nûke li Kurdistanê li perlemanê me yê Kurdistanê me îlga kiriye ev qanûna hesaba wî û hesaba kuştina tebîî dikin. Yanî hukmit bit 15 salê halê wî bi halê yê mirovekî adî şer'î bikujit. Ev e yek ji wan e. Ya duwê jî me mesela qanûnekî hey ser zewce thaniye dîf qanûna Iraqê çê bit. Li dîf qanûna Kurdistanê perlemanê Kurdistanê me yê hey Naçê bit jina duwê illa hindek esbabêt heyn qanûnê yê gotîn. Ewelen meselen jinik neşêt îltîzama dit xwe zewcî bikit, jinik ya dîn bit, jinik meselen biçite mala bavê xwe êdî nezivirit, bo di zelam me meqûl nînin dêmînit li wêrê. Heke heke jinkê jî bînit zelamî lazim e muwafeqa jinka ewilî hebit. Heger xû êkê ji vana jî nebît yên cenabê te gotîn bes muwafiqa jinkê hebît ku ev zalame belê bi xwe jineka dê bînîtin. Ev e şûlê mehkemê ye mutabaa van şirûta bikit hevhemiya ev e şûl erkê mehkemê ye jina ewilî ev e şerta ewilî muwafiqa wê şerta duwê kefaa malî ye şêt her duwa mesrefê li her duwa şêt her duwa xudan kit pareyê teyn vî şerta siyê teahudê bidit musawat hebit Taban heta di Quranê de nivîsî, heta dilî de musawat naçêbit. Însan eke ji du jina bîne, île dî heş êkê bikit pitir şiyadî. Lê neve tiştê meşairî. Esbabê xwe belkî hebin jî ew ê çendê. Heger em seh keyne em bêjîn nava bajêrê xwe Dihokê. Yanî bît me gelek rêveberî hebin. Yanî em dê bi çekil bilindahiyê dest pê kîn, ne dê li kêmatiyê ser kîn, bilindahiyê dest pê kîn. Me gelek rêveberî hebin. Heger em behsê rêvebera bikeyn, Dê gelek nava bêjî û belku heta nîva tizbiyet sadî jî xelas bibin. Bi zimanê cadê yanî hemî zalam derkevin. Heke navê jinka bînî. Heke destek xilas bû destê duwê dê bi xurtî bîtin. Ev e edalet e tu dibînî ku li jinkê hatiye kirin. Yan jî jinik ew nebûye ku curetê bide te xwe. Bêjîtin wekî cenabê te gotî maf tê te wergirtin. Biçît. Biçît boçî hewe filan cihî zalamek dane, boçî hewe jinek nedane axir eve şûlê jinê ye yan ji filan jinik vêrê da ya şareza. Jinik neçûye vî dergehî bi qutî ku bibîte cihê berpirsiyaretê yan jî zalama rêgirî lê kiriye. Bi rastî ev ev arêşe mişkîla wê gelek tişt in. Yek ji wan jinkê bi werî bi xwe nînin ku biçit hindek ciha bibite rêveber û hindek ciha. Ema li esbab meselen hesna ku gele dîrê aîlê be. Tu zanî hindek meselen rêveberî mihtacî gelek wextî ne ji însanê. Pitir zelam şê di vî wextî bidit jinkê. Îhtîmale dilê wê pitir li aîla wê bid hez kit. Nêzîkî mala xwe bid ev yek. Yo duwê jinka bawerî gelek nînin bi xwe lil esef li mujtemeyê me de. Em hez dikîn înşallah yê ji min ve hêdî hêdî yê çê dibin em berev hindê çîn ku em hez kî mesela bibine rêveber û postekê bigirit mesela li wezaretê. Bes bi rastî bi rastî hikûmeta herêm teşcîa jinê dikit. Weke jinkeka gelek zîrek bîn erdekê. Muhawle dikit yanî hikûmet bêştî ku were vî postê bigire. Diyar bibî Me nimûnekê heye li Wezaret Edl çêbû eve ez li Emrîka bûm hindek biraderêt min gote min. Çêbûbû kak Nêçîrvan daxwaza jinkekê kir. Mucerred isbu'ekê ez dibêjim ez neyê muteekkidim ji wextî de nebite hisêb li ser min. Fetrek mueyen mat ofîsê de niza çû dewam kir an ne piştî hingê îtîzar xwest ji kak Nêçîrvanê. Ew ê bi xwe bi raxbeta Ew ê bi xwe. Neşê Yani tu şûlî manayê bike. kak Nêçîrvan teşcî kiriye wekû hikûmet teşcî kiriye. Bo me jî ka baş e dewletê tu ji derve bibînê sê çar jinik li posta danin de bêjin ev ê tenê fi'len dewrê jinkê rolê jinkê dizanin û hez dikin jinik muşarik bit qerarê siyasî de. Heke jinik bi xwe ra nebînit îhtîramê bo cenabê hurmetê ez naniyasim jî şexsiyen. Bes yanî ez dibêjim heke heke wê jinkê reyê min wergirtiba ez ê bêjim wê postê bigire. Bigire çar sal in çend salek in û îsbat wicûda xwe bike û welê bike gelek zelamê te rewşenbîr, gelek zelamê te zana, gelek siyasetmendar bêjin jinik şên hindik şûla bikin. Zor baş e. Îhtîmala wê wextê wê nebû, êkî gote min yê dixwînit feqîrê ez nizam ez bavê tu wê. Zor. Bes ew nebû dixwe ra nedît ku şûlekî wisa ket. Heger bo zalamekî jî hat badan. Ez bawer nakim ew do hêlit. Zalamî nethêla. Heta mesela ez bavê Da zalam hêlît heger bo zalamekî hat badanan ew cihê wisa. Ne qazim mesela heke zalamek bû. Do yanî dibişt postekî baş e muhîm e wezareta. Ez dê mînim. Ez dê mînim. Yanî di sê salekin dê qetînim û dê îsbat wicûda xwe kim nahiya profesyonelî wezîfî, nahiya şexsî jî însan yanî meharatê însan yê qiyadî yê îdarî bi quwet kevin wextî postet wisa bi quwet kevin. Tu zanî wezaret edl çend bi qîmet e li xaric xaseten Amerîka. Em bêjin biya vê dabeşkirina mîratî de em bêjin ka serwet û samanê malê de nahiya em bêjin ji rûyê yasayî ve ji rûyê destûrî ve ew ê li ber destê cenabê te. Çi ferqiyek kiriye bo dabeşkirina vî mîratî digel em bêjin şerîetî? Ferqiyek digel şerîetî heye yan jî destpêk û dîmayîk merce her şerîet e? Şerîet e. Taban di qanûna destûrî de, di qanûna ehwal şexsiyet de yasayê Barê kesî her du we dibêjit mercî şerîetet mesaîlêt mîratî de. Jin heseta zelamekî du jinka ye. Bes me qanûneke hey miteleq bi zeviya qit'êt zîraî derketî sala 1968. Heke yanî muteweffa mir berî 68 heseta jin du jinka bi zelamekê ye. û qit'e lazim zîraî bit. Ne sekenî bit ne tîcarî bit. Zîraî bit li gunda bit. Muhîm sinfê îqarê ye ke tu biçî senedê lazim binivîsit el qit'e zîraî. Zîraî. Heke îqar zîraî bit û ew kese babê wan meselen cotyariyê mirî piştî 68ê hesata jinkê û mêrkî dibite êk. Bes di vê halê de qanûna Iraqî new'en ma însafê kirî. Bo çî? Ji ber jin û mêr her du cotyar in. Evê tu li gunda jinik jî şûl dikit wekî zelamî. Beynema ew jin ku li bajêrî şûl nakit wekî zelamî. Pitir zelam mutewestit. Tu wekû parêzerek jî yanî dibînî edl e dema zelameke bi du jinka bît di nahiya wergirtina mîratî de û heker edl jî bît ser çi esas edl e? Ji bive newekî edaletiyê hey da em yani bila mirov ya edil bit yani welew ez jinkim bes lazim ez yani biçekî mirov tişet eqlanî û mantiqî jî bidişî. Wextê jinik hesata xwe wergirtî ji babê xwe biçe şîkit. Ew ê şîpî kirî jî wî jî du hesatê teymane. Hat malê wê du cara hindî jinke. Zekî ewî du hesatê heyîn wî jî hesatek îna. Eve manî malê zelamî welew şer'îyen zîmmeta wan ne êk e bes malê wan bite êk. Her du înfaqê û teserrufatû pêkvenit bine ruhek û cesedek. Dê wê bi sehkê dê wê du sê hesat hebin muqabilî yêt wî. Yêt wî her ew ne wê ji bo bê xwe standî du. Ew ê ew ew qanûnen jî ne mulzeme mesrefê li mal bike. Tiştekî bi hesata xwe rakit bite di banqê de û zalam jî zalamî were. Ê were duwê xwe serif ke. Ez serif ne ew zengînik bit jinik zalam çi lê têt ew porê serf dikit piç piçe halê wî yê madî piçekê zeîf tir dibit. Çi bikeyn ku dê ev yasaya wekî ku vê gavê cenabê te şilove kirî dirist gihîte jinka yanî dibît gelek jinik heta vê gavê toreya we ser hindî bî boçî min ev pisyara wisa cenabê te kirî yanî têbigehin em çi bikeyn ku dê jinik zanît heqê te êke nîve bes tu zanî ew nîve ji duwê di wî zalamî pitirtir e yanî em çi bikeyn em xola bo jinka vekeyn em pertoka wekî cenabê te gotî belav keyn em çi bikeyn. Rastî lazim e em xola vekîn, semînara hazir bin, semînara xas bo jinka çêkîn. Bilo hindek zalam jî nav de hebin. Tu piçekî her du êk du bigehin û harî karî êk du bikîn bikin du bigehine vê qenaetê. Madem maf bi destê zalam ye bo çi em semînara bo zalamî navekîn. Bo zalamî jî min bo jinka em deyne rexekî çimku dê madem dê zalam de tê. Her em cido kîn muşkîla cidoyê gelek e. Me ne bo jinka nevekîn merema min bes bo zalama bêjine zalama werin da hîn heqê jinê xwe bidin yan kiçê xwe bidin yan xwişkê xwe bidin. Û vê qanûnê gelek şerh kîn bo her du. Mihtacin her du, her du rînên do heke evî meselen zelamî hindek pisyar hebit cewaba pisyara wî bidîn. Heke jinkê jî hebit cewaba pisyara wî bidîn. Û her du hindî teban mutezewic bin çêtir e ji ber bi tirî mutezewic îşkala çêdibin. Hindî mirov single yanî neşîkirî an bêjin îşkal nînin gelek. Zor baş e. Pisyar ew e, me heta vê gavê behs kir û berî vê gavê cenabê te behsê hindê jî kir ku zalam wextekê de heger çûba mal dîtba jina wî xiyane zewceya kirî, sê salat hate hukimkirin heger jina wî jina xwe kuştba yan kiça xwe kuştban heta dawiyê. Pisyar ew e, jinik kengî tête kuştin? Di civatê me de wextî halatê Îxtisab û revandinê pitir. Nuke yê kêm bûy halîyen rastî piştî teqrîrê teban NGOs li ser me hikûmet hewl did nuke ev tişte kêm bî çawa kêm bû. Me nuke merkez şurtat enuf ضد المرأة هي me mehkemek hey xas bû enuf ضد المرأة ev jinkê têne qutan meselen û lêdan manî qutan jî nihayeta wî adeten kuştin e. Wextê ik bi elm diherû jina xwe bi qutit Dê di muhîkê manayê min kontrol naket asabê xwe. Manê dê di muhîkê gehete merhalekê ke tu yî nerawestînî bêjî te muşkîlekê hey nefsî tu pitir destê xwe bi kar tînîş vî. Eqilê xwe. Lazim ev e kontrol bikit û tu bi devî ezman. Manê heta me meselokekê ezman yanî ezman tu dê marî jî ji kunê înî der. Li ên manawê çend ezman tercema eqlî ye û muhîm e mirov ezmanî bi kar bînî li gel jînkê. Jinik sanahîne gelek bes mir bizan çawa gel wan baxivit. Ne bi zehmet in. Wêş min ve kuştina wê yê kêm bî van heyama ji ber xelk pitirê rewşenbîr bî. Axir her û me qanûnê efû Belê. Belê. Me behsê hindê kir yanî ka jinik bû çî dê kengî dê hête kuştin. Yanî pisyar vêrê ew e. Heker ber hindê wekî ku cenabê te behs lê kirî ber hindê bête kirin xesl el ar heta dîmayê bo çî zelam jî nahête kuştin. Kêmê çêbû jinkê curet nînin kuştinê bikit gelek. Nuke li xaricê tey bila nuke li Emrîka eks e jinik mêrkî dikujit. Bît gelek jinik Bît gelek jinik bizanin ku zelamê wê xiyane zewciyet dikit. Teqebulê dikit li'ennehu ihtimala tirsit ne ku mala wê xirab bit eyal behdilin ev e yanî netaîcê dixwe yê teyn. Bes bo çi zelam jî wê hizirê naket yanî mala wî jî dê xirab bît axir heker ew jina xwe bikujîtin yan em bêjîn bo çi dê gehîte wî hedî ku heta ev tişte rî dit madem dê jinê kujî Tu bo çî ser xwe qebîl nakî ku tu jî bê kuştin. Her ne lawaziya hewe jinka ye ku hewe daxwaza mafê xwe nekiriye. Belê ev cizekî ji wê ye. Û cizek dî jî ez dibêjim evî pisyarê vê dibû zelamekê bibit pitir jinkekê. Vê yanî tu bêjî zelamî bû çî? Tu meselen hindek xiyanetê heyîn tu bûyê tu bûyî dikî adî yella zelam e. Jinkek xiyanetê dikit o jinke bi xwe her du her du layenêt esasî ne di mujtemeyî de civatî de û her du muhîm e. انضباط hebit her du muhîm e exlaq bû çî lêno eve dê sibahî meselen bi jin kevit an eve bi mêr kevit her du dê nefsê biçikêt me paşerojêt me xwe dan bikin. Heke her du meselen ne munzabit bin û exlaq nebin dê ekîd biçikêt wan berhemêt wan in dê çawa bin? Tekîd nefsê netîceya dey baba ye. Bes heke her du mueddeb bin munzabit bin tekîd dê perwerde wan jî wisa bit. Sebebê wê duyê jî rastî lawaziya jinkê ye jî. Jinik mesela îhtîmal hende car ew îtabê û lomehiyê nakit li zelamê. Were zelama were babê eyalê min tu bo çî hotkî? Çiya teqsîriya min? Me connection nînin. Muşkîle aha eve ye, eve cizek jî ji wê ye. Heke jin û mêr connectiona wan yanî îtîsal, kelam, hedîs hebit navbeyna wan, rînin pêk ve her rû nîv saetekê te çi kiriye, min çi kiriye, te çi divêt, min çi divêt, ez negihiştime filan şûlê bikin, tu negihiştiye filan şûlê bikî, ez îtîdarê dikim ji ber ez negihiştime vê şûlê. Zilam jî mesela îtîdar dike ku wellahî min diviya ez vê şûlê bikim bes ez bi şûl ketim. Yanî mirov tişt van tişt besît hel kir bes heke connection hebit, îtîsal hebit, bixwivin li gel ê ku du. Û mirov şêt yanî ew bi xwe heqê jinka xwe bide te. Ne hewce jinik jî bêje bide min heqê min. Boçî di civakê me de dema jinik neçar bû pena bo hindê bir ku biçîtin dîf mafê xwe bigerî. Sehketî ka yasayê çi gotê wê? Nimûne ewa cenabê te gotî me rêveberî heye ya nehêlana tundûtîjiyê dîf jinê. Heger jinik çû wêrê boçî civakê me de ew jinke heger hata zanîn û ev jinke ew çû kiriye hev neşirîn tête dîtin. Heta belku gelek jî ji sedê zivirîna jinkê bû mala zelamê wê bîte tiştekê mustehîl. Bo çî welê têt? Yanî wextê çavê wê vebûne ve vêrê nuqtek me dana û xelas. Bo çî? Bo çî li wêrê nabîte destpêka jiyanekê ya rêk û pêk û tenzîmkirî. Ku her êk bizanîte ve heqê wê, zelam jî bizanîte ve heqê wê, jinik jî bizanîte ve heqê wê. Rastî wicûda vê vê senterê nehêlana tundûtûjiyê tesîra xwe gelek li jin û mêra yê kirî. Bila min edalet bîn îcabî jî û silbî jî her du rexa. Hindek jin hindek mêr meselen min ê mulahaza kirî ji heval û biradera min bi xwe muamelê tu yanî dawê tu sa negirtîne rastî. Bes ji hevala min wisa yê gulê bî yanî gelek zalim mesela êdî jinkê dixwe naqutin. Gelek zalim êdî jinkê dixwe naderêxin. Yanî bî newekî red'î bû zelamî. Û her wisa gelek jinik meselen yê gulê bê hevalê wê çû êdî naçit. Bû çî? Meselen êdî tî êdî zelamayê wê ha êdî zelamayê naçit wê nazivrî an meselen teamulê li gel wê nakit êdî dibêjit ez jî naçim. Yanî rastî em wekî ereb dibêjin sîlah zû heddeyn yanî îstîfade jinkê jê kir û çekê zarar li wê kir ji nahiyek dî. Bes pitir em wekû mehkeme Li mehkemê yê kêmtir bûy halatê î'tîdaê û qutanê. Tu zanî eve çenda baş e? Wextî wextî bab deyk deykê nequtit. Munê ne bes tesîra wê ser cinkê ye înema ser eyalî ye jî. Wextî eyal bîn deykan her û tête qutan pê çavê wan. Tu zanî çi li wan têt? Tu zanî çend nefsî in, şexsiya wan zeîf dibit, bawerî bi xwe namînin, neşêt muwaceha xelkê bikit, tirs peyda dibit. Li xaric Li Emrîka dibêjin wextî mirov wextî tu tirsê çînê dilê însanekî de biçîk bit an mezin bit ew te însana hinda bû. Û çirs tirs dice enwa in. Tirsa qutanê, tirsa bi nazarî, tirsa bi herekê, tirsa bi tiştekî besît, ez filan tişt nadim te. Ca dibêjin hindî huriyet hebit baştir e, însan ava dibit, însan mubdi dibit, bite alim. Bes li defme berû vajî bû yanî Hindî hurriyet hebîtin, tu nabînî dibî hindek jinka jî îstîxlala wê çendî kiriye bît gelek ji bînera gazindên min kin bişne min tu tayê jinkê meselen. Gelek jinka jî îstîxlala hindê kiriye ku babê birayê zelamê rêk daye biçît bixwînît. Biçît dewamekê biketin. Ew wê rê wê rêkdanê dijatiya xwe bi kar tînî çimku xeletiyekî dîket axir zelam jî dê çi lê ket rêgiriyê dê lê ketin. Her ne rewşenbîriya jinkê we kiriye yan jî ev e hezeke Edeteke li dev jinkê dê weketin çi tişt e? Rastî ez ê canibê qanûnî bêjim. Qanûnê me û paşî dê canibê civakî jî bêjim. Qanûnê de. Me hemiya hurriyatê teyîn, hiqûq fil hurriyat. Yanî hurriyetê teheddus, hurriyeta axiftinê, hurriyeta hatin û çûnê, hurriyeta demokratiyê ev hemî me yê teyîn. Bes heta di qanûnê de hurriyeta mutleq nînin. Em dixwînin kulliyatê Tu hindê hurrî, hindê azadî, hindî azadiya beramberî xwe pêşêl nekeyî. Efû dibêjinî me hurriyeta muqeyyedê heyî. Tu hindê azadî, tu zerarê li hevalê xwe nekî, tu muxalifa qanûnê nekî, muxalifa sehkî heta me li qanûnê heye ez nîşa telebê xwe jî didim. Ey fiil tu şê hemî fiila bikî bes ne muxalifî qanûnê, ne muxalifî nizamil am, ne muxalifî adabil am. Adabil am çi ne? Exlaqê mujtemeyê me ne. Erf û edetê miletê me ne. Nizamil am siyaseta dewletê ye. Siyaseta dewletê wisa dixwazit ev rû muxederat neyête Iraqê. Em neşên bo çi? Ji ber li xaric nuke tu biçî wîlayetê Amerîka hindek wîlayeta heta nîv kêlo tu şê muxederata firoşî. Bo çi? Ji ber xelkê wan rewşenbîr e dixwînit tiştî berî bixwit. Ji ber xelkê me naxwînit tiştî. Tu neşê qanûnek wisa çêkî bêjî bila meselen ev muxedere bête firotin li dev me. Her dizivrit bo rewşenbîrê û fêrkirinê. Çend mirov xwe fêr dikir. Taban rewşenbîr yan seqafet yanî tu tiştekî ji hemî tiştî bizanî. Lazim e însan xaseten heke xwedan şehade bit lazim e tiştekî ji hemî tiştekî bizanit. Ne meselen ez em dibêjin bo nimûne ez mihamî me bes qanûnê bizanim. Lazim e biçekê ji kîmyayê bizanim, biçekê ji biyolojî bizanim, biçekê ji ehyayê bizanim, biçekê ji carina lazim e bizanim, ez yanî îlamê bizanim ka ev e çi dikin çi nakin. Tu eleqel ez bişêm rînim li gel Eke wekî cenabê te bişêm minaqeşekê bikim. Bes eke bes ez bi ilmê qanûnê xwe şareza kim, manewê ez mutexessis im. Loma fêrkirin û rewşenbîrî muhîm e cidden bo jinkê ji ber ew nîva civatî ye û nîvê dî ava dikit û perwerde dikit. Zor can. Tête gotin ku jin nîva civakî ye. Me çi divêt? Me hindek balge divên, hindek edîlle divên Bînera divên, me hemiya divên ka çawa jin nîva civakî ye. Em dê bersiva vê li cenabê te wergirîn piştî em li navbirê vedigerîn. Gel me bin bîneran piştî navbirê timamiya êvara badînan e. Mizgînî Mizgînî, Kompanya MSN rabûye bi daşkandineka mezin li ser bihayê trombêlên xwe ji curê Sankyong bi rêja 45 ji sedê. Ev ca vê derfetê ji xwe neke. Seredana kompanyê bike û bibe xwedanê trombêleka Sankyong. Girintî û pişkinîna trombêlê bo maweyê du salan yan 100,000 kîlometr. Kompanya Sankyong Duhok Cada Barzan, Penzînxaneya Iraq Oil. Mizgêniyek anî ji kompanya Amsterdam. Her hawlatiyekê mobayleka jorê Amsterdam bê wan bikirît dê mobayleka dî S1 yan S2 wekû diyarî wergirît. Her mobaylek yan ekseswara te kil def me bihête kirîn dê navê wî çîte di pişik kêşanê de. Diyarî jî 20 mobayl ji marka Amsterdam bê wan. Trombêleka Kia Carens ya modêl 2016 ya xêzanî ye. Demê ji vanê pişik kêşanê li destpêka salanî ye. Vê delîvê ji destê xwe neke qesda kompanya Amsterdam bike. Kompanya Aras Aras bo çêkirina hemî cûrên kewanterên metbexan, jûrên nivistinê bo biçîk û mezinan yên îtalî û tirkî bi şêweyekê profîşnal. Bo çêkirina hemî. Pencer û dergehên darî û plastîkî. Bi baştirîn reng û qebare, bi şêwê darî û plastîkî. Dergehên me dijî sermayê û germê ne. Em berhevîn dergehên darî û plastîkî dirust dikeyn bi şêweyekê serdemane. Her li aras firotina mekînên Tirkiyê hene. Kargeha me dihête birêvebirin bi destê karmendên şareza û bispor di vî barî de. Kompaniya Aras Duhok KRO beramber Nexweşxana Şîlan. Bo peywendîkirinê 0750 445 77 11 0750 424 62 60 0707 445 77 11. Kompaniya Aras. Bo. Badînan Sat peywendiyê bi van jimaran bikin. Temamiya êvara Badînan e. Ez bawerî me berî me pisyara xwe bigehîne mamostayê me peywendiyek hay. Kak Elî. Merhaba bizim de baş. Baştir ser çavê min. Kerem ke kak Elî. Kire kuşekî bi xerazan mêvana te dikem. Zor zor supas bira fermo. Birayê min ew rêxrawê mafê afretan û ew tiştê wisa lê dibêjin. Re'ya min tenê wekî dibêjin logoyek e û yanî yanî wekî peykerek e. Çunkî çi karê di wan ne diyar in. Bo nimûne dema kurdî gelekî peykerî bi sisane ew kiçika hingî li ber dereş hatiye kuştin. Belê. Yanî heta vê gavê keysa wê yanî bi xelkî re hate diyarekirin aye sera çi bû û zilamê wê çi lê kir, radestî yasayê kir an ne. Belê. Her ev e bû kak Elî? Ne xeleka dî ji min heye bi zehmet. Belê belê. Yanî sebaret yanî Kemalê Herojî, Belê. Ez hez dikim ku hin bernameyekî taybet danê rojane wekî bo mafê azadî azadiyekî li Badînan. Belê, azadî li Badînan. Belê, azadî bo Badînan. Reya min eve jî yanî zêde zêde. Pêşinyare û serser û serçava kak Elî eve pêşinyare û serçava. Memnûnê te yîne bo pisyara te. Em dê pisyara Kak Elî bersiv deyn. Paşî dê çîne pisyarên xwe. Sebaret babetê ku Kak Elî gotî Badînan sed bila bername key bîtin ku azadî bo Badînan navê azadî bo Badînan ew karê rêveberî ew ez jî dê geyînim ser serê xwe ve pêşinyare. Kak Elî dibêjîtin ev rêkxerawên xwe bi mafê jinê dibînin ev ê li Dihokê hatîne em bêjîn duristkirin tenê logo ne Hîç keysek me nedîtiye eva gehan bîte dîmahîkî bo xelkekî diyar kirbît ku filan kiç kelber yan filan jin kelber filan tiştî hû lê hate he. Te'dayî lê hate kirin hosa te'daya wê hate rakirin û çareserî bû. Yanî nimûneyekê tînîtin ew jinka ku li ber de reş bû ez dibêjim berî çendekî hatiye kuştin yanî bîştin kesî heta vê gavê nezanî çi lê hat tişteke hate berzekirin û heta dîmayê. Cenabê te çawa dibînît ev rêkxirawe tenê logo ne wergirtina parê dîmaya heyfê Yan jî kar dikin çunku cenabê te parêzer e yanî di vî biya vî de ekîd vê gavê te agehdarî ser hene yanî ka ev keyse têne defewe nayêne defewe kî bi rêve dibetin. Belê ev NGOs muteliq bi jinkê bileks karekî can dikin ez sosad bînim. Bi delîl? Bi delîl gelek kursa û gelek xola û gelek semînara çê dikin. Gelek dixwaza hindek parêzerê hevalê me dikin ku bên xolêt yasayê nîşa hindek jinkê di gunda û bajêra û nahiya. Ema mesela keysê û mutabaa keysê. Rastî her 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 biryardarêt û mesûlêt wan munezemata çine def wezîr edlî, hinde cara çine def serokê hikûmetê, serokê herêmê rexnê di van mesaila dikin û dibêjin dewrê xwe ya ji min ve NGO gelek li Iraqê û taybet li Kurdistanê gelek îna. Bo nimûne v camîa ez tê de ewa merkezek hebû yê humanitaries. Çi ye humanitaries? Yanî merkezek hebû bi însanî. Camîa min bi xwe mutabaa mewazî'ê di jînkê dikin û êkiş ez baba bîn ku ev qanûna ğeslil ar çêbit tu zanî? Eve min nedizanî heta çim wêrê min xwend min zanî êkî gotem tu ji kî vê min got ez ji Kurdistanê min got û em li wêrê bîn filan sal filan sal ev qanûne me harîkarî kir me zext kir li gel NGO wê diyê jî gel harîkarî jinkêt hindek jinkêt qiyadiyêt Kurd gel hindek îttîhad hindek jinkêt hizbî jî me yanî me hewl da ku ev qanûne çêbit û keyfa me gelek gelek hat bi Kurdistanê wextî me dît ev qanûna ğesl el ard çêbû ev qanûna zewce thaniye memnû kir طبعا gelek zelam mihawele dikin bo jina duê çine Mentiqê dî, xaric el iqlîm, fî sebîl ku bişê jina duwê mehr kir bê muwafeqata jina ewilî û û duştek tiştekî dirist e û yasayî ye lê new qanînêt me yêt perlemanê me tetbîqet bin li ser iqlîmî bi tenê. Zor Ma tetbîq bin xaric. Ev e rêkeke bo hindek Taybet hindeka belê çûne wan cihewên ku madê 140 heqîqet yanî çûne wêrê em bijîn ev kare encam. Hindek zelam jî diheqin yanî ez babê xwe yê teyn mesela jinkê îşkalê teyn de jinkê bi xwe mecbûr e biçit erdek dî lê bigerit rêkekî qanûnî de îzbat kit zewciya xwe ya duwê ji ber eyalî de ser navî wî biçe misteqbelê. Zor baş e. Dibêjin wekî ku me gotî berî em biçine nav birê, jinik. Nîva civakî ye. Me divêtin em ê bizanîne bi hindek belgên em bijîn yên selmîner yên destkirt ka jinik çawa nîva civakî ye. Rastî belgenamêt yasayî nînin bes belgenamêt civakî yê heyîn. Belê. Çawa? Jinikê heke te perwerde kir û te rewşenbîr kir û bî deyka eyalî. Eyalî mirivî dikevte destê kê de? Zelam her li ji derve ye, şûlê xwe dikit camêrî. Ew jî wecîbê xwe yê dî diket, erkê xwe diket. Her li ber destê wê ne. Sehke biçîkê jinka cahil, ewa nexwendevan û sehke biçîkê jinka xwendevan. Çawa? Jinka cahil îhtîmal e, îbtîdaî îhtîmal e xas îhtîmal e jî navê xwe nizanibê. Biçîkê tu îhtîmal e doxtor û muhendis bin. Sehke canibê nefsî, şexsî. Şexsiyeta wî doxtorî çawa ne? Şexsiyeta wî mamosta ye vê li ber destê wê çawa ne? Bi tir têkeliya wê dikit. Pisyara ji wê dikit. Ez çawa çêbûm? Ez bo çi hatim? Ez çawa bixwînim? Ev pisyara hemî kes nizan ca, hemî deyik nizanin ca bidin. Heke jinik ne fêr bit baş û rewşenbîr bit, zehmet bişêt ca bidit. Bi sehkinê paşa roja me Kurdistanê ev biçîkê tenê ne, ma ne? Heke ev biçîkê tenê destê jinkeka rewşenbîr û aqil nebin. Baş e. Bes boçî em nabêjîn li wê paşerojê nabêjîn jinik nîva civakî ye? Boçî dê vê gavê bijîn hêşta me berhemê wê nedîdî. Çinku me li destpêka bernameyê heta vê gavê got, jinik ciretê nade te xwe şûlekê biketin cihê berpirsiyariyê de ye mezin bît kêm hebin. Heke rêveberiyan Sehkê gelek dikêm. Cenabê te nimûneyekî na ku li Serokê Encûmenê Wezîran jinek dana filan erdî ev xwe dawa lêbûnînê kir û pirsî çend roja xwe vekêşa. Bila em jî hingî bêjîn jin nîva civakî ye, wextê em berhemê wê dibînîn. Maqûl e axiftina te, bes me berhemê dîtî. Hinde car û li hindek erd û li hindek jin e. Hinde cara hindek erda, hindek. Bes çi ye em neşên tu zanî statistik, îhsaîyat, meşkîle me îhsaîyat nînin. Heke nûke em îhsaîyata çêkîn. Tu dibêjî me berhemînin baş e. Ez ê nûke bisyara min bû te. Ka îhsaîyatê te yê di berhem nînin. Îhsaîyatê me ew in ku ez û tu destpêkê bernameyê belê em behsê hindî dikeyn ku jinkê ew curet neda xwe jinik biçîtin li dam û dezgahên hikûmetê kar biket wekû pêdivî bît fermanbereka besît mamostayek hatiye wergirtin li cihekê zehkê mamosta ye. Ew mamosta. Hemî mamosta jinkin. Hemî zorbey mamosta jinkin û û zarokêt me perwerde dikin ser ser û ser çav û sipasî. Bes bila em hindek jinka bibînin boçî me jinkek nedît bêjtin ez dê xwe bo serokatiya herêmê meselen terşîh kem wekî Hillary Clinton seroka Emrîka xwe terşîh kir û zora bi quwet jî bû. Boçî me jinkek nîne xwe seroka encûmenê wezîran, seroka perlemanî û vê re were heta tu tê wezîrekê û heta çend wezîr jinkin. Li Kurdistanê an li Kurdistanê, li Kurdistanê. Gelek kêm in. Aslan manê dibêjim amace pê de êka daxwaz kirî serokê hikûmetê Yani em merema min ew e, merema min ew e. Ehtiramê bû cenabê. Merema min ew e sit helist, bila em hingî bêjîn nîva civakiye wextê me berhemê wê destkird hebît. Jinkê berhemê heyî. Besî destkird rastî hişta negehetişte wî astê. Heke ma ez dibêjim me em em wextî dest pê kin em vê tişt qaîdê dest pê kin ji malê. Ji bê malê biçîk heta hêdî hêdî gehîne topê. Heke malê biçîk em wê perwerde nekîn û bêjine wê ku perwerdeya zirûrî ye û fêrbûn û rewşenbîrî û ev tiştê dihosa ji ber paşeroja me li destê te de ye biçîk hemî di destê te de nin. Wekî dî dê jinik yanî Çawa çi bêjim? Em şên bêjîn ez wisa dibînim ku wê berhemê xwe yê heyî bes ne li wî astiye yê min bivêt û min û te îhtîmal e cenabê te em wece bêje. Bes berhemê wê yê heyî û dêmînin eya li destê jinkê de. Qanûnî innehu hebana biçîka destê jinkê de ye. Civakê cudahiyê bikete navbeyna regeza de. Meselen cudahiyê bikete navbeyna jinê eve jin e kêmatî sehketê û eve zelam e bilindtir sehketê. Ew civake çend paşkeftî ye? Gelek paşkeftî ye. Gelek. Heke ew civake yanî mihawele nekir rewlê jinkê bînin û mihawele bikin meselen harîkariya wê û îstîfade ji taqatê jinkê bikin ji ber jinik ilmî jî dibêje demaxê jinkê ne wekî demaxê zelamê şûle dikit. Ewelen demaxê wê Siviktir e şiyê wî. Yê wî wezden pitir e. Hizrêt wî pitir fokus dikit ew, pitir terkîz dikit lewma tu dibînî alimê dinyayê kî ne? Zelam in, ne jink in. Jinik pitir şêt deh şûle dikit wextekê de. Zalam şê şûlekê bikit û îbdaê bikit bes neşê daw bikit wekî wê. Loma sehkî çend taqatê teyn. Loma dewletê xaric îstîfade ji jinka dikin. Dine şûlî pitir. Li hindek erdo pitir ji zalama. Dê dê sê çar jinik teqdîm kin, zalamê qebîl nekin dê jinkê qebîl kin. Ez dibêjim em pêdivî piçekê teşcî'ê ne ji malê, ji babî û ji biray ku jinik biçe şûl ket pitir û îtîmadê li ser wê bikin û îstînzafa taqatê wê bikin, ne taqatê wê biçin heder wekî em bêjin yanî em hindabî ne taqatê wê bes dê xwit û vexwit û bes zelam dê mesrefê lê kit û te'b bi, te'b bo zelamê ye. Ji terefekê em bo zelamê ye baş e heke jink Dema jinkê bike tu biştî were şûlke, tu hevala min î, tu dê harîkariya min jî kî, dê îstîfadê ji te kim ji derve jî malî dê bo min înî, manî dê bo min înî, iqtisadî û dê li mal jî eyalê min jî fêr kî an xwişk û birayê dixwe ke kiçik bi tişta neşî kirî bin. Wekî min gotî yanî nîvil nisfa mujtemeyê û rabbî nisfil axir geleka muhîm e me îman hebite di vê nuqteyê de. Zor baş. Şerîetê Îslamê yanî gelek pîrozî da jinkê heqîqet û jinik em bêjîn li serê malê de ne di gelek ciha de heker kesan bixwînin yanî heta soret bi navê jinkê hatiye soret û nîsa û bît gelek ciha jî navê jinkê hat bîtin û gelek qedr û îhtîram û yanî heta pisyar li çend cara pêxemberî te kirin silav ser bin bi her behsê jinkê diket û deyka te û deyka te û heta dîmayê. Bes tiştekê li vêrî heyî, boçî di nava civakên îslamî de yên misilman de cudahiya regezî digel jinkê tête kirin îlla jinik pile du e. Yanî heker hindek ciha de kêmtir jî nebî. Ev e ew civake ew ê ku me vê gavê gotî, Qur'ana bo hatê wisa û kesanên nav de derkeftîn wisa boçî ev e wisa fikir dikin. Verêja hingî ye ku jinik yan kiçik bi saxî bin axt kirin yan jî ev e wekî nerîtekê ye nav de. Bila ve zivirit bû gelek esbaba êkî ji wan jinik nezan e û îzbat wicûda xwe şexsiyen nekiriye baxivit hindek mujtema'a de de. Ez di nava mujtemaê îslamî de. Mujtemaê îslamî de zelamî jî rêk nedaye li ber xwe yê dîtî bi quwet şimêje û heta heta divê tu bi quwet bit li'ennehu tu heqekê ji êkê wergirî tu siltekê selahiyetekê ji êkê wergirî gelek bûyî zehmet e. Yê elmî meselen êkê elmî ev mêzeya wî ye. Tu yek bêjî yê were eve nîv bû te nîv bû jinkê hind bûyî nexweş e. Eve mêze tiştek besît e. Bêje meselen tu bêjî eve mal û eve qenepe û eve meselen Pare û maliyetê te û heta dî maliyet ve gelek bûyî bi zehmet e. Sebebê pitir pitir ez dibînim ji me jinka ye. Heke jinik xwe bidite niyasîn û biêt bixwînit û xwe fêr kit û xwe rewşenbîr kit û xwe puş kit, xwe dema xwe bikit, ez dibêjim dê hebin hindek zelam meselen mecalî nadine wê, bes dê hebin zelamê new'ek dî zelama dê hez kit harîkariya wî bikit. Dibêje ez îstîfadê ji vê jinkê kim. Bûçe ez bi tenê şûl kim bila wanê jî gel min şûl kin û em her du îstîfadê bikin. Her ew ew şûlê min fayde ye bo wê jî bo min jî. Bila nîv bi nîv bit te'ba min jî dê kêmtir bit, mes'ûliya min dê kêm bit. Dê ciz'ek ji mes'ûliyetê ser milê wê jî bit û dê şûlkê. Ema mujtemaê îslamî ya ji min ve ez babê wê ku nezanîn û nerewşenbîrê li dev gelek zelama ku jinik faydeyê wê nînin. Bêfayde ye û atifî ye pitir û û ne ya eqlanî ye û tu îstîfadê ji wê nakî biryarê wê ji dilê wê ne, ne biryarê wê eqlî ne. Me jinkê teyn wellahî biryarê wê hemî ji eqlî ne û tiştê minafesa zelamekê jî bikit. Li ser cihekê, li ser erdekê, di mewzuekê baxivit. Bes ji ber nezra mujtemeyê û civakî bo vî new'ê jinka nexweş e, çekî hindek jinik xwe dikêşin. Pisyara dîmayê cenabê te bikin. Ev e 25 sal pitirên hikûmraniya Herêma Kurdistanê çûn, heta vê gavê em ê dibêjîn jinik ew nebûye ku hind hêzê bidete xwe, bergiriyê li xwe biket û mafên xwe daxwaz biket. Me 25 salê dît vên ku heta em jî wek wa civaka lê bîn ewên ku di nav civakî de jin dawa mafê xwe biket yan jî me pitir ji 25 salê dît vên. Ya ji min ve me 25 divên. Tu zanî texyîra û çênca her mujtemekê wext pê divêt. Tu cîlekî bedilkî vê tu fikrî bedilkî. Yanî welatên pêşkeftî jî ew jî 50 sala wekî me serborê raborî ne. Yanî tu biçî Emerîka ez wextê dirêniştim gel jinkê di Emerîkî Hindek edet û hindek tiştêtinî derketin li def wan, def şebabêt wan. Belkî ev jînkê te zigel wan piçekê mezin bîn bi emrî ve. Dibêjin yanî ev e nebû ser zemanê me, ev e çi ye? Ew jî bi wan nexweş e. Çawa me hindek mirovê tên heş erf û edeta li vêrê dikin, ewan jî her wisa wekî me ne. Heş irf û edetê û nerîtê û tiştê canê dikin yek mujtemeyê. Bes ku ya jin jinik bigehte wê merhelê ya ji min ve wextekî 25ek pê divêt. Bes gel hikûmet şûl kit, gel tethqîfa û rewşenbîriya zelamî, zelam gelek muhîm e ji ber ew jî dewrê xwe yê hey. Heke ew mecalî nedite jinkê. Zor baş. Neşêt jinik teqedum bit yanî û pêşkeftî bit. Ez ê tiştek basît bêjim babê min ji wan kesa bî adeten digot ez hez kim kiçet min şûl kin. Dinyayê bî bizan dinya çawa têt û çawa çit û şûl kit wekî zelamekî bes bes îltîzamê bi exlaqê û îhtîramê. Zor baş. Em hemî heşwe dikîn. Sed helez demê min berev dîmahîkê ve hat. Heger cenabê te peyveka dîmahîkê bî tu şê kerem kî. Rastî ez hez kim her jinkek ba ya xwendevan bariya xwe bi xwe zêde kit û xwe diyar bikit û mihawele bikit bêit û nêşa hindek civatî û zalama jî bidit ku ez şêm şûl bikim û şil bikit dîf muhedîdatêt îctîmaî irf û edetêt miletê me û bab û bapîrêt me îhtîrama hindê bigirîn esasî ye ve kelçerê me ye teqafeta me ye xelkek bi hindê îhtîrama me digire û înşaellah ya ji min ve zalam dê de'ma me bikin û zor sipas bo te bo Zor zor spas Halis Xan ku tu mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Spas bo wextê te. Belê bînerên hêja û xweştî vê çendê em gehiştine dîmohêka xeleka evrû ya bernamê hewe êvara badînan. Hêvî dikem em şevên me pîçek xizmeta hewe yên berêz kiribît. Heta em û hîn û xelekeka dî ji vî bernameyî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Mala we ava.